Navê wê Serdem e. Lê tiştekî Serdemê tê de tune ye. Kampeke koçberên xelkê Efrînê piştî ku bajarê wan ji aliyê Tirkiye û çekdarên opozisyona Sûriyê ve hate dagîrkirin, neçarî koçberiyê bûn. Li ser zeviyekî bi sedan kon hatine vegirtin. Kurdên me yên Efrînê di vê zivistanê de tê de dimînin. Ne erd xwedî li wan derdikeve ne jî ezman. Li ber sermayê perîşan bûne. Zeyneb Mehmûd dayikeke Kurd e. Li derve li ber beroşekê rûniştiye, gazinên xwe dike. Dibêje ev du meh in ne mazot ji wan re hatiye şandin ne jî cereke xazê. Di rûyê wê de êşeke mezin diyar e. Bi devoka xwe ya Efrînî dibêje, Em kê ço îdare bikin, em kê ço bieyşin. Heqê wê ye. Li aliyekî din yê kampê zarok ji xwe re bi şimikan pêxas dilîzin. Ew jî bê xwendin û bê pêşeroj mane. Ew jî bi êş in lê dikenin ji ber ku nizanin lîstikan ku ew gihandine, lîstikên ku ew gihandine binê wê konan ji lîstikên ku pê dilîzin mezintir in. Min got ne erd xwedî li wan derdikeve ne jî ezman. Rojeke berî rojekê dixwazin dawî li şer were û vegerin mala xwe weke însanên din bijîn. Raporteke me ji kampa Serdem ya koçberan heye temaşe bikin. Koçberên Efrînê li kampa Serdem li derdora bajarokê Til Rifetê ji ber dorpêça zêdeyî çar mehan ji aliyê hêzên hikûmetê ve zivistaneke dijwar derbas dikin. Sotemenî, derman, piraniya pêdiviyên jiyanê li vir kêm bi dest dikevin. Ê vê zivistanê mehenî bike cara ser me qutin di mehene, mazot netê, were em kê bi çitonî di va hundirî de li vi derê em kê çû îdare bin, em kê çû biêşin. Em ê qiçikê herin. Ê min qiçikê min hûr tune ne. Kesî here ji min re êzing mêzing got hûlê ho ho te diya bi çil û mil û bi neylûn o ez î şîvê dikim. Dorpêça hêzên hikûmeta Sûriyê bandoreke nerînî li jiyana zarokên koçber jî kiriye. Gelek rojan ji ber sermayê zarok nikarin li dibistana kampê dewam bikin. Wek rejîm jî na siyasetê li ser me dide meşandin siyasetê birçîbûnê. Yanî hemî derî li ser me girtine. Derman tune, pêdiviyê jiyanê rojane tune, Gaz nêle derbas be, mazot nêle derbas be. Demê gaz û mazot jî derbas nebû, yanî tevzandinek di jiyanê me de tê çêkirin. Ji encama dagîrkirina Efrînê Adara 2018 ji aliyê artêşa Tirkiyê grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê ve pênc kampên koçberên Efrînê, Serdem, Fafîn, Veger, Berxwedan û Şehba, li navçeya Şehbayê ya bakurê Helebê hatine vedan, zêdeyî 300,000 kesî li xwe vedihewînin. Lolo Xan, Rûdaw.